Van rojan li Medrîd dema ku mirov westiyaye yan xwe maş dibe piştî nîvro di şûna ku li cihekî ne baş xwe dirêj ke, ew dikare here bara Siesta and Go û hinekî xulmaş bibe. Di nav lêzûbeza dilê bajêr de bara xewa kurt ji yanzdehê sibeha heta heftê êvarê vekiriye. Siesta and Go 19 textên kirê hene, bi kêlîlkan yan bi demjimêr. Zibûn dikare odeyeke taybet yan yeke hevbeş kirê bike. Demjimêrek di odayeke taybet de dora 15 dolaran e. Ew bara her wiha cihê kar û kursiyên bi destik ji zibûnan re pêşkeş dike dema bixwazin bi aramî bixwînin. Ez herdem rêyeke dirêj dibim ji malê heta kar. Her roj ez pir diwestim. Ji bo min girîng e ez hinekî ji enerjiya xwe vegerînim. Siesta and Go cil û bergên xewê, rûnûvîn û belgehên rehet dabîn dike û her wiha qehwe, Wi-Fi, rojname û şimikan. Zibûn ne pêwîsta xema xewa zêde bixwin. Ji ber ku karmendên barê wan di dema erêkirî de şiyar dikin. Wek her zibûnekî, Philip Marco dibîne ku ew xewa kurt enerjî dide wî. Ez têm û derdora nîv demjimêrekê radizêm û ev jî têra min dike ku ez pişt re heta êvarê kar bikim. Lê ji hinek Îspaniyan re xew li barekê ne pratîkî ye. Ew nerîteka Îspanya ye, lê ez bawer dikim ew efsaneyeke bêhtirî nerîtekê. Ji ber şêweyê jiyana me û dema karê hemû Îspaniyan çi wextekî nahêle ji xeweka kur re, bi kêmanî di nav heftiyê de. Lê şarezayên tenduristî dibêjin xeweke kurt baş e di nav rojên kar de. Xewa kurt awayê herî dirust e di bilindkirina performansê de. Ji ber ku ew hêzên mirov bilind dike, bîra mirov baştir dike û baldarî pitir dike. Û bi rastî me dît performansa mirov di çareserkirina probleman de du qat dibe piştî xewa kurt. Ji ber serêşî û tevliheviya jiyana bajêr kesên piştgiriya xewê piştî nîvro dikin, hêvî dikin ku bara Siesta and Go dê sûdê bide xelkekê bêhtir di xewa wan e kurt de.